Heyva Sora Kurd li Rojava amadekariyan dike ku alîkariyên xwe yên mirovî bigihîne Çemçemal ku lehiyê zerareke gelekî mezin dabû. Çemçemal bajarekî Başûrê Kurdistanê ye. Heyva Sora Kurd ragihand ku tîmên wan dixebitin ji bo ku piştgiriya xelkê Çemçemal bikin ku ji ber lehiyê ziyaneke mezin dîtin. Ziyan dîtî jî ji lehiyê bêguman ji ber wê lehiyê jî gelek kesan canê xwe ji dest dan, birîndar hene. Heyva Sor tekez dike ku di van şert û mercên dijwar de ew ê li kêleka gelê xwe bisekinin û bi qasî ku ji dest wan tê ew ê piştgiriya pêwîst peyda bikin û bigihînin Çemçemal. Daxuyanî bi navê Heyva Sor a Kurd li Rojava. Heyva Sor a Kurd sersaxî û hevxemiya xwe ji bo gelê me yên ku ji ber lehiyê ku li çend deveran li Başûrê Kurdistanê nahiya Çemçemal, Şoreş û Tekiyê çêbûne û di encamê de rewşeke mirovahî ya dijwar derketiye holê û bandor lê ewlehiya welatiyan kiriye û zirarên giran gihiştandiye herêmê. Em wekî Heyva Sor a Kurd ji bo hemû birîndara başbûna acil û hemû malbatên bandor bûne silametiyê û ewlehiyê dixwazin û em amadebûna xwe ya tevahî ji bo dabirkirina hemî alîkariyên mirovahî û bijîşkî yên pêwîst û ji bo bersivdayîna bangewaziyê tekez dikin. Di dawiyê de em rehmê ji bo qurbaniya û ewlekariyê ji bo hemû gelê me li Başûrê Kurdistanê re dixwazin. Hediye Abdullah Hevseroka Heyva Sora Kurd ji Qamişlo li gel min e. Hediye Xan bi xêr hatî. Berê her tiştî mala we ava destê we sax be ku em dibîsin we alîkarî ji bo Çemçemal kom kiriye weke Heyva Sora Kurd. We çi kom kiriye amadekariyên we çi ne? Dem baş, êvar baş mamoste ji bo te û hemû temaşevanan re bi kêfxweş im tevlîbûnê. Rastî ev heye sê çar roj em li ser dixebitin me telebeke resmî jî ji bo ofîsa karûbarê rêxistina me xwestiye ku em karîbin werin derbas bibin hem alîkariya jî bi xwe re bênin heger pêwîstî hebe jî ambulansê me bi tîmê xwe bijîşkê xwe hemşiriyê xwe jî werin heger alîkariya bijin tenduristî gerek hebe. Hem hin alîkarî me li vê derê jî kom kirine me dixwest em bi xwe re werînin yanî çi pêwîstî hebe heta alîkariyê bikin bi tîmê xwe yî werin bi paqijkirina mala saziya dibistana em hazir in. Heta niha kî rastî bersiv nehatiye ku em bi xwe werin ji bo vê yekê jî ofîsa me yî li Başûr hin amadekarî hazir bikirina bêhtirî xwe ji ber me got tiştê herî acil em bêjin weke sfinca weke betaniya weke sopa ev yê herî weke îsafî lezgîn dibin ji va malê han re yê ku ev zererê gelek mezin dîtine. Ew alîkarî jî hazir in sibe jiyan dist be wê werin belavkirin. Hûn wê alîkarî li ku derê kom dikin berî ku hûn bigihîne Çemçemal derbasî Başûrê Kurdistanê bikin? Li Qamişlo her kom dikin? Li Qamişlo me herî kom kirine di debwa de hazir in tenê em li hêviya erêkirinê ne ku em karîbin derbas bibin û alîkariya bi xwe re bênin. Tê çaverêkirin kengî erêkirin were? Dereng bimînin. Hediye Xan, erêkirin yanî îhtîmala kengî were ji bo ku hûn wê alîkarî derbas bikin? Mamoste Mekteb Şu'ûn el-Munezemat ya li Başûrê Kurdistanê me teleba kitêbeke resmî li wir teqdîm kiriye ku em da ku em karîbin werin alîkarîkê bikin. Hê bersiv nehatiye ne bi erênî ne bi na. Ji bo vê yekê em jî tirsihan ku dereng bimênê û em nas dikin rewş jî gelek li wê derê giran e. Me nexwest em yanî dereng bikevê. Ji bo vê yekê me hevalên me yî em bêjin Karmendê me yê li Silêmaniyê hin alîkarî kirîne, hazir kirine, kom kirine. Bi rastî ev sê çar roj e jî me xwest em bêjin lîstê tiştê herî pêwîst yanî te dît berî nihakê hin tişt hatine belavkirin ji gelek aliya me xwest em êzên zerer gihana kîjan derê herî bêhtir lîsteyê ê îhtiyacê nihakê halê hazir heyî ji bo em tiştekî bikirin ku tişta pêwîst bi rastî. Ne ku eynî tişt gelek kes bikirin û belav bikin. Tiştekî resmî bi rastî dîsa nekete destê me de. Hevalê me yî li wê derê karmendê me yî ê ofîsa me yî başûr ser xebitên tiştek neket. nekete destê wan de lê me got herî kêm betanî û sopa û isfinc hatine kirîn li Silêmaniyê niha kom bûne. Hazir in yanî ji sibe ji du siba gorî tesîqê wê dest belavkirina wê bikin. Ew alîkarî we çawa kom kir? Yanî we ji xelkê kom kir yan jî ya we hebû alîkariya ku we ji bo Çemçemal kom kiribû? Alîkarî na ev ji cem heyva sora Kurd bi xwe ye. Yanî her û her em beşekî dihêlin ji bo rast e meselen di gelek hêla de di gelek mila de Em zehmetiyê madî em xwe bi xwe dikişênin. Lê her û her yanî tiştek em dihêlin li alî ji bo rewşê herî mirovatiyê acil. Ev alîkarî ji cem heyva sora Kurd bû. Bi rastî em gelek fikirîn ku em bêjin alîkariyê ji gel jî kom bikin. Ji ber gerê Bakur Rojhilatê Sûriyê bi giştî yanî di her rewşekê de wek alîkariyê me bi avê re kirî, me bi Swêdayê re kirî. Her û her bi rastî em bêjin tew ev bi sala ye. Zehmetiyê madî û aborî tê nekişandin jî lê di va rewşê mirovahî de bi rastî gelek dibin alîkar ew jî lê me nexwest ji bo te dît em komkirina ji gel wa roj dem dixwe me jî me got belkî em bêjin erêkirina derbaskirinê zû werê me got ji bo em dereng nemênin destpêkê ji cem xwe weke heyva sora kurd em alîkariyê herî pêwîst em bikirin belav bikin. Nû vire em karin heger em çêkin yan na bes ji bo weqt bi rastî me ji cem heyva sora kurd tenê bi çêkir vê carê. Baş e heyva sora kurd gelek kes meraq dikin yanî dikarî hinekî behsa karê heyva sora kurd bikî li li Rojavayê Kurdistanê û li Bakurê Rojhilatê Sûrî? Mamoste Heyva Sora Kurd ji 2012 dest bi kar û xebatê xwe kir. Yanî weke ku em hemû jî dizanin lazim xaçek yan heyveke sor hebe di rewşê em bêjin dema şer şoreş dest pê dikin tiştek li vê derê nebû hejmarek deh 15 Kurd bûn yanî navê bû Heyva Sora Kurd ji ber kesê ku ava kirin Ku pê re bûn Kurd in lê ji 2012 ve heta niha kê roj bi roj saziyê xwe, endamê xwe, karmendê xwe meztir bû, berfirehtir bû. Her kesek jî em bêjin endamê me Kurd hene, Ereb hene, Siryan hene ji hemû rengê gelê Bakur û Rojhilatê Sûriyê hene û Heyva Sora Kurd ji bo xidmeta Bakur û Rojhilatê Sûriyê hate avakirin. Lê ji ber em rêxistineke mirovahî ne çi alîkarî Ji Bakur û Rojhilatê Sûriyê de rewşeke mirovahî were jiyankirin em yekser tedexul dikin. Heta Sûriyê de jî gorî derfeta ji dervî Sûriyê jî pêwîstî hebe rewşeke mirovahî wê hebe erkê me yanî erkê me ji me tê xwestin ku em bibin alîkar. Çend karmendên we hene? Yani hejmara we çi qas e? Yanî Bi-debit ez niha kê yanî kêm zêde bes nêzî 1100 karmendî. Aha. Ti rêkxistinê navdewletî mesela weke Xaça Sora Navdewletî yan jî Heyva Sora Sûriyê tu alîkarî ji we re pêşkêş dikin? Niha hin rêxistinê ê mirovahî hin yê tenduristî hene ê navnetewî yanî ê di cîhanê de hene ku destê alîkariyê dane Heyva Sor û hin proje yan em bêjin Nuqteyê awarte destek dikin ku em jî karîbin xizmeteke herî mezin li vê derê ser erdê bidin. Lê tev ku em bêjin heyva sor ya Kurdî gorî pîvanê xaç û heyva sorê navnetewî hatiye avakirin û ser wî esasî jî kar dike. Lê heta niha kê em bêjin têkiliyeke wilqas xurt resmî çênebûwa. Gelek em bêjin rêxistinê ê navnetewî diriya hevkar nare yanî Sazîk yan rêxistineke siyemîn li navbera me we de me wa de heta ku bi me re kar dike resmî. Di dema em bêjin hêrê cî em nehêl weşeha bû jî me xwest em li milê Sûriyê jî terxîsekê bigirin nehate qebûlkirin. Piştî rejîm jî hilweşiya dîsa em çûne Şamê me daxwaz kir ku terxîsa xwe em li wê derê jî bigirin ji bo em karibin vê karê xwe yê mirovahî ji ber em rêxistineke mirovahî ne. Ji bo giştî gelê Sûriyê ne rêxistineke bê aliye hazir e ku gorî em bêjin pîvanê navnetewî kar bike. Rastî dîse jî yanî ne gotin ne erê ne na wa rewş girê da bi rewşa siyasî. Gotin em niha kê bisekinin yanî kar û xebatê heyva sor û saziyê wê ku hûn yanî heyva sora Kurd Belkî saziyê we û karê ku hûn dikin jiyê me yê heyva sora Sûrî jî meztir û berfirehtir bê. Lê em nihakê nizan di dema nihakê de çi çêdibe. Em ê jî li hêviya yanî weke levkirina her du aliya ya Rêveberiya Xweser û dewleta Sûriyê yanî me wilo fêm kir ku di wê demê de em nû ve dikarin rûnin bigihine îtîfaqekê di navbera xwe de. Gelekî spas. Mala we yek bi yek. Destê we sax be, mala we ava be, bi rastî hûn karekî baş dikin. Kêfxweş bûm bûyî mîvana min Hediye Abdullah Hevseroka Heyva Sora Kurd ji bajarê Qamişlo. Zor zor spas.